Gava em vê bîranînê jîn dikin, zindî dikin, em ji xelkê gişar dibêjin rêbaza Berzaniyê Nemir ew rêbaz, ew ked û xebata wî bûyî rêbaz ji miletê Kurd bi tevayî wek pêşkmergê qehreman gotin, wek Berzaniyê Nemir gotin Kurdistan yan neman. Evaya ked û xebat û têkoşîna kir wiqê sesal bû bavê netewa Kurd. Çilo Gandî, Mahatma Gandî ji miletê Hindî re bû giştî. Berzanî, Mele Mistefa Berzanî ew bavê netewa Kurd e. Gava ku em qala wî dikin, qala rol Kurda giş ser rêbaza wî kar û têkoşîn û xebatê dikin. Lê çimkî Mextereş e, di mêjûyê de yek bû îro bû çar beş e. Berzanî serokekî taybet bû, hêjayê ku em her sal wî di bîra xwe dibin, ne tenê her sal, her roj, her gav Berzanî simbola gelê Kurd e. Simbola gelê Kurd e ji ber ku kar, xebat, temenê xwe tev di bi di têkoşînê de derbas kir. Berzanî beşdarî şoreşên Kurdî bû, rokê tenê jî serê xwe li ber neyaran neçiman. Berzanî ne tenê mêr bû, mêr bû û hişmend bû û karîbû hemahengiyê bixe navbera mêrangiyê û hişmendiyê. Bêguman kesayetekî taybet bû, wek bû simbola gelê Kurd heta ku Kurdistan heta ku gerdûn hebe ma remzek, ma simbolek ji bo gelê Kurd. Tu rêzanî, tu pêşkêşî, tu rêzanî, bi qurban bim tu berzanî. Tu bawermend bi dilsozî, omîda Kurd bi.